Di bîrdank û hişê mirovan de gelek caran navê bajarê wan bi navê hindek kesayet tê girêdan. Mîna çawa ku Qamişlo navê Cegerxwîn û Mihemed Şêx û Dektor Qasim û Heysem Kiço tîne bala mirov. Abbas İsmaîl wek yekem mamosta li Herêmê ku gelek nifş li ber destî wî fêr bûne û dwarê wêje û zimanê Kurdî de dixebite, li ser şopa wan kesayetên berî xwe ye ku bi berhemên xwe nasname û dîroka Qamişlo zengîn dike. پێنجیم نەها بڕاستی کەفا ئەستاجێر و مرۆڤێ چووم دبستانە مامۆستا لە حەسەکێ بۆ چاقەتەی بیرام ئەم 34 شاگرد بوون تەنێ وا 34 ئەم 5 کورد بوون. Di 1974 de rejîma Baes dest bi cîbicîkirina kembera Erebî kir. İsmaîl wek mirovekî Kurd li dijî vê projeyê rawestiya û neçarma ku dest ji endamtiya Partiya Komûnîst berde ji ber ku helwesta wê nel gorî baweriyên wî dihat. dijî wî karî sekinîm بۆ çênabe cotkarî ji Reqayê bên ev axa me zemîndara Ixtaiya Sandî em bidin wan divê û cotkarî me parêzgeha Hesekê Kurdê me heme bê nasname ne û bê axin. Li gor İsmaîl yek ji qonaxên herî giring di jiyana wî de ew bû dema ku profesor û kordolojî Celîlê Celîl ji Yerîvanê hate Qamişlo û li ba wî bû mêvan. Birastî ji heştê û duwa virdi nivîskarê min evê gunha em dinivîsin piraniya me em bi handêrkirina Celîlê Celîl bi teşcî'a Celîlê Celîl me Kurdî nivîsan. Ji ber goberê me bi Erebî dinivîsa. Ser dirêjayiya temenê wî heftê û heft salî İsmaîl 18 berhem bi Kurdî û yek bi zimanê Erebî nivîsandine. Li ba wî ferhenga dengan û ferhenga peyvên hevwate du berhemên cêwazin di zimanê Kurdî de. Gelek heval dibêjin her şarparçeyê Kurdistanê vê kesî ferhengek taybet bi dengan çênekiriye berî te. Ya din pirtûka dinya balkêşa pêkenok û çîvanokayê yanî kesî pirtûkek bi Kurdî bi zarabê ebadînî û bi têpê latînî a pêkenoka dernexistiye ew jî berî me. Di kurtejiyana wî de mirov dikare dîroka perwerdekerekî serkeftî bişopîne û xebata nivîskarekî welatperwer bixwîne. Helbet Qamişlo bi kesayetên mîna Abbas İsmaîl dewlemend dimîne. Cano Şakir, Orient News, Qamişlo.